Öcalan hemû hevalên xwe tasfiye kirin. Kadroyê PKK wexta riya xwe ji bo rêvebertiyê vedikir, bi fermana rêveberê mezin dihatin kuştin. Tasfiyekirina kadrên pêşketî siyaseteke PKK ye. PKK di xwezaya xwe da wiha ye. Her kadroyekê riya xwe ber bi rêvebertiyê dibîne, her rast bi fermana rêveberê mezin tê tasfiye kirin. Mezintirîn hêz li Bakurê Kurdistanê heya sala 1980yan dedekade û rêxistina kawa bû. Kadroyên wan du rêxistinan li dervê Tirkiyeyê bi destê PKK û di hundir da bi destê dewletê yek bi yek dihatin ji nav birin. Di rêvebertiyê da Öcalan dixwaz bi tena serê xwe bimîne. Ew bo Kurd navê wê Heval Alî bû. Xeyrî Durmuş yek ji wa kadroyên pêşiyên yên PKK bû. Wexta hatiye girtin li Amedê dadwar jê ra dibêje hûn weke apoçî. Lê Xeyrî di bersivê da got ev yek yariyê ku lîstikeke qirêja dewletê ye û gefeke ji bo me. Em rêxistineke siyasî ne. Ev rêxistin ji aliyê yê kesî ve naê bi rêvebirin. Belku heyeteka wê heye. Öcalan mîna her kadroyekê dinê çima hûn me wiha nav dikin. Ramana peyva apoçî tune ye. Îro PKK ji her partiyekê din pêtir pedeke rexne dike û dibêje ew partiyekê xêzanî û malbatî ye. Ji aliyê yê kesî ve bi têve rêvebirin. Ne wekî navê xwe demokratîk ye. Arast ev yek bi zelalî bû PKK tê dîtin. PKK biryarên xwe tenê ji zatê Öcalan distîne. Tu rêxistineke siyasî li hember xwe qebûl nake. Rayên cida bi dijî armancên gel û ideolojiya xwe dibîne û her zû wan kesa û gruban tasfiye dike. PKK hemû kadroyên pêşketî bi sûca îxanet û sîxuriyê kuştine. Li sala 1980 heya sala 1986 her kesê li dijî PKK bi fermana Öcalan dihat kuştin û bera kuştinê bi îxanet û sîxuriyê ji bo dijmin dihat suçdar kirin. Em dikarin çend mînakan baz bikin. Damezrênerê PKK Semîr yanî Çetin Gungur ku di polîtîkayê de kesekî zana bû. Baş salên heştiya ew li dijî wê yekê bû ku PKK ji aliyê yek kesî yani Öcalan ve were rêvebirin. Wî sîstemeke demokratîk dixwast. Semîr di kongreya sala 1982 da razî nebû Öcalan bibîte serokî. Piştre Öcalan Semîr şanda Awropa lêbelê li wir pêgeha Semîr bihêztir ket. Öcalan hez bi xeteriyê dike. Lava bank li Çetin kir û vegere. Çetin Öcalan wekî diktatör mêze dikir û berdewam PKK rexne dikir. Heya sala 1985 Stockholmê tê kuştin. Ji bilî Semîr gelek kadro û damezrênên PKK hatin kuştin. Weke Enver Ata, bi kod navê Alî Batman, Zülküf Gök, Resul Altınok, kod bi navê Davut, Murat Bayıqlî ku li sala 1984 li Berlînê tê şewitandin. Lemia Baxsî bi kod navê Seher, Cemîle Qaytan, hevjîna Ali Haydar Qaytan, Baydemîr Demirtaş, Leyla Zana û Ahmed Türk mînakên zîndiyên nehiştina kadroyên rêvebere. Ev reftara PKK heya nihade dome çendîn mînakên din jî li ser hene. Ev ca çi bi kuştin be yan bi durxistina siyasî yan bi windakirinê. Bo mînak wexta Osman Baydemîr li Bakurê Kurdistanê wiha bi nav û deng bûy ku xelkê pêra digot apoyê biçûk her tişt li destê wî derxistin û ew bê rol hişt. Leyla Zana paş ku 10 salan li sedema navê Kurdistanê di zîndan de mayî wexta azad bûy çi rolek diyar pê nehat dayîn. Ahmed Türk, Selahattin Demirtaş jî bi wî derdî çûn.